Baş xwendekarên hêja, ez mamoste Hediye Brahîm, em ê zanyarî ya refa dozdehê berdewam bikin. Em gihabûn beşa doyê pêşwazîkerên deng û germahî. Wan hemeya berê me pêşwazîkerên deng hinekî behs kirin, destpêkê lebata deng çi ye û ji çi pêk tê, her yek ji wa karê wa û arkê wa çi ye. Îro pêşwazîkirina deng gavên wênakê gava em deng dikin gavê wênakê çi ne, ji ku dê dest pê dike, li ku dê dawî dibe. Pêşwazîkirina deng bi du riya tê çêkirin yan bi riya keloxa serî gava pêlên deng bi riya keloxên serî herin ev nekê nexwezayî ye çê gihê mejî û yan bi riya xwezayî minha gavên wê yek bi yek şîrove bikin. Destpêkê gava pêlên deng digihên guh ev kirkiroka guh va pêla dê hev kom dike kê coya bihîstinê de coya bihîstinê de digihê ku dê digihê perika guh. Perika guh ev ya yekem ya dilerizê lerzandin tê de çê dibê. Ev lerzandin ji perika guh vediguhêze ku dê hestiyên guh li guhê navîn de her sê hestî jî dilerizin ev Gava dua li vê dê du paçeyê li cem me hene, paçeya hêlîkî û ya zîvirandî. Li vê dê kîja ji wan a ka bi hestiya ve girêdayî ya? Ya hêlîkî. Li ya hêlîkî jî lerizê ev ya siya piştra ev lerzandin digihê coya naverî. Li kîjanê de li paçoyê de li paço min zê min rast kiriya li vadayî bû min resmê li ji wir rast kiriya ji bo em zanibin şîrove bikin. Li vê dê de ya naverî de çi heye? Limfa derveyî. Limfa derveyî tê de ew lerzandin digihê wê limfê. Ev limf vê lerzandê digihênê kîjanê? Digihênê perka Raysnar. Perka Raysnar. Perka Raysnar jî dilerizê ev me got lemfiya çarê perka Raysnar ya pêncê ye wê çê lemfa hundur kîjanê de ye coya navîn de ye. Coya navîn de ye. Em lemfa hundur jî dilerizê ev lerzandin digihê kîjanê digihê perika binyatî li coya Navîn de ev ferka binyatî jî weka pêlekê tê lerzandin ser wê ji destpêka wê heta digihê dawî ser perika binyatî çi heye? Lebata kortî. Lebata kortî ew e ku pêşwazîkirina deng bi awayekî yekser çêdike. Lebata kortî jî me got şaneyên pêhesînê tê de hene berî niha ne. Ew şane bijankê wan hene, ew bijank tewihin Ev tewandin hişyarkirinekê tê de çêdike, ev hişyarkirin dibe çi? Me got li cem pêşwazîkiran de destpêkê botanîsyala destpêkê heye. Em dikarin bêjin botanîsyala zayok. Botanîsyala zayok çêdibe di bê botanîsyala çalakkirinê piştre gava hişyarkirin guncav bê. Got bû ya çalakkirinê riya çi wê çi gihê wê jî siner heye. Em bêjin sinerê pêçokê ji pêçokê derdikevê çêdigihê mejî li mejî tê fehmandin ka ev gotin ev deng çi ye. Biriya va pêkhateyan deng digihê mejî û tê tercumandin. Lê belê li paçokê de jî ev paçok cihê denga diveqetênê. Çawa? Dengên bilind cihekî wa hey, dengên bêna bilind û nizm de cihê wa heye û yê nizm jî cihê wa heye. Li vê dê binkeya paçokê ev der yanî ev cih cihên pêlên dengên bilind gava tên yan em karin bêjin frekansînên bilind dextên bilind pêlên dengê wa bilind dibin li vê dê tên hişyarkirin. Gava deng navîn bin, pêlê wê navîn bin ne bilind û ne nizm bin, li nîvî de bê, cihê nîvî de bê ji peyçokê. Gava deng nizm bin, çina lûtkeya paçokê li wê dê de tê hişyarkirin. Va paçok dibê sê cih, cihên pêlên bilind yan frekansên bilind, frekansên navîn, frekansên nizm. Ev jî hat xuyakirin lê belê em karin vê dê tişteke dî jî bê nexuyakirin me zînin coya naverî vaniya coya perka guh dawiya. Li vê dê li lûtkeyê de digihîne hev. Her du jî lemfa derveyî tê de heye. Ya navîn lemfa hundir tê de heye ev lêvegerîna ku zanibin vê dê de xweşik tê xuyakirin. Biriya xwezayî me nas kir gavên wê me ji xwe re kirine hejmar ji bo em zanibin e bê hev bêjin û ser wêneyê wê bêhtir ê xuya kirin. Em ê berdewam bikin me got pêşwazîkerên deng. Cihên deng tê çêdibê hevsengî jî çêdibê lê lebatên wan ji hevdu cûda ne. Me got guh, guhê hundir çi û çi tê de heye, paçok tê de heye, navir tê de heye û her sê coyên heyvikî. Niha me behsa paçokê tenê kir, me got ew nakê bihîstin tê çêdibê, deng gihiyê, lerzandin tê çêdibê, digihê mêjî û tê Bersivdayîn jî jê re çêdibê lê karê navir û her sê cihên heyvikî çi ne? Hevsengiya laş. Hevsengiya laş. Em ê behsa navir bikin, navirê navir me dît li wêna me dî de awayê wê çi ye û çi pêk tê? Ji yortîkol û kîskokê pêk tê. Her du jî hevsengiya laş çêdikin gava tevger jî hebê yan tevger nebê jî rawestandin jî hebê. Yortîkul ya esayî, esoyî, ji me ra dê xuyakirin. Gava bawekî esa esoyî bimeşim, kê ji min ra hevsengiyê çê dike? Yortîkul. Çi tevgera esoyî cem heye? Gava li tembêlekê siwar bim. Tembêl bi awayekî esoyî dimeşê, ew hevsengiya laşê min kê pêk tênê? Yortîkul. Kîs, kîskok. Kîskok ya stûnî ji min ra pêk tênê gava ser derenca meşim her me dereke banî stûyî çi me banî. Vê dê kê hevsengiya laş min re pêk tênê? Kîskoka na virê de. Na vir li vê dê de hevsengiya laş min çêdikê ya estûyî û stûnî. Her sê coyê Heyvikî gava serî bi zîvirê tevger tê de çêbê gava laş bi sekinê ev jî her sê coyên heyvikî jî hevsengiyê ji mir tê de çêdikê. Lê belê navir û her sê coyên heyvikî bi mejîçik ra erkedar in ji ber ku mejîçik jî berî niha me biriye me got cihê hevsengiyê ye. Ev navenda her du jî bi mejîçik ve girêdayî ne ji ber ku hevsengiya laş hemûyî peve girêdin û laş bi awayekî yeksan û hevsengî karê xwe pêk bê. Li guh de tiştine dî jî hene wek çê weke qerebalixa bi zirar. Gava dengên bilind gelekî werên û gelek pevre biştexilin û dengê gelek tişta pevre werê ev jê re çi dibêjin bêjin qerebalix. Yan cema em bêjinê qirêjeya deng. Rêjeya deng ji ber ku em jê aciz in. Em jê aciz in. Em bûlo guhê me jê sekinê ye. Hestî ew nake karê wan hev hev dikeve ji ber ku zêdeyî cûreka pêla tê. Pêl ne nizm tên, hineke bilind tên, hineke navîn tên. Cema em aciz bin ji vê yekê. Ji ber vê yekê jê re tê gotin rêjeya deng. Tiştekî dî jî heye, têgehekî dî jî heye li cem me, rêlê girtina deng. Çawa? Gava di tişt di deng werin cem min, dengek gelekî bilind be û dengek nizm be, ez ê her dike hes kim yan yekê ji wan naka. Dengê gelekî bilind rê dengê nizm digirê, ez hes nakim yan nizm. Gava tirên li cem min de herê û ez biştexlim, hevalekî min biştexlî. Ez ê dengê tirênê kim yan ez ê dengê hevalê xwe bikim? Ez ê dengê tirênê bikim ji ber ku dengê tirênê gelekî bilind e. Vejêr çi tê gotin? Rêlêgirtina deng. Lê belê li guh de jî kerbûn jî heye. Gelek hena em bînin his nakin. Em hineka bînin bi histoka deyne ber guhê xwe ji bo hiskin yan pêçoka guh guhartina yan deng nakin. Ev sedema wê çi ye? Sedema wê dê nexweşî li cem me hene, kerbûna girêder, kerbûna navendî. Çi cudahî navbera her du kerbûnan de heye? Ya girêder ya tiştê hevdu pê ve girê dê. Çawa? Li vê dê mezênin coya bihîstinê heye. Ev çi ye? Rêke girêdar e ji bêhna derveyî de û hundirû de. Perka guh ev jî rêke girêdar e. Hestiyên guh Ev jî girêdar e. Gava êşek yan tiştek ceme dihwerê yan ez bikevim tade li derekê ji va da bibe, ev nake jê re çi bê gerbûne girêdar. Ino cihên girêdanê çê dikin, xelel ketiye tê de, tiştek êşek ketiye tê de nahêlê ez deng bikim. Dermanê wê heye. Dermanê wê heye. Lê belê gerbûne navendî li ku dê de çê dibe? Ew êş dikevê ku de dikevê guhê hundur de. Guhê hundur wek lebata kortî yan paçok tiştin jê were yan jî çîdî sinerê pêçokê derdikevê te'delê werê yan jî cihê navendî li mejî de. Gava yek ji va her sêka te'delê dibê yan êş tê de çêdibê kerbûna navendî jê re tê gotin. Derman nabê. Lê hinek ji wana ka karin derman bikin wek gava pêçok karê wê disekinê karin pêçokeka çêkirî cihê wê de deynin. Gelek jî gelekî deng nakin denga gelekî nakin vê ho gelekî dengê xwe bilind bike heta deng bikin em çi ji wan re îstîmal dikin yan karînin bi hîstokên çêkirî. Her du jî niha tên karanîn nav nexweşa de ev jî cûreyê kerbûnî ne. Li vê dê em hevsengiya deng hevsengiyê xilas dikin. Ev li vê dê gava ez dikarim bêjim ewa çi rê hene pêşwazîkirina deng pêk tênin em ê bi her du rêya bêjin. Ez dibêjim gavên rêya xwezayî ji mir binivîsêne. Hûn ê va gava ji mir binivîsênin. Ez ê bêjim pêşwazîkirinê hevsengiyê li ku dê de çêdibin û her yek ji wana ka hevsengiya çi pêk tênê. Ev her du lebatên li guhê hundir de navir û her sêncoyên heyvikî çi navenda nerî ra hevsengiyê pêk tênin bijim me jî çêk. Qerebalixa zirar navê wê çi ye, qirêjeya deng, rê lê girtina deng çi ye, dengekî bilind, dengekî nizim rê lê ber digirê miho dengî nake, cûreyên kerbûnê kîjan derman dibê kîjan derman nabê her yek ji wan nake êşa wê kurdî de çê dibê. Ev pirs hemû li vê dê de tên xuyakirin. Em ê niha herin pêşwazîkirin êş û germahî. Em gelek cara bi êşa laş dihisên, gelek cara bi germahiyê, bi cemedê, germahiya zêde ya ne gelekî, bi îro gelekî germ e îro ne cemediya ev hemû çawa cema çêdibin çi laş de heye vê pêşwazîkirinê ji min re pêk tênê di cûre hene. Laş de pêşwazîkirinê laş da yek ji wana ka dibêjine wa dawiyê kan sinerî yên ne dûrpêçkirî bi kalanên mîjî. Denderê tis ji me re nava çerm de hene ne. Çerm jî di qatê wê hene. Rûçerm heye û dermîs heye. Gava ez bêjim ev Qetek çerm yan ji awayê derveyî ji laşê mirova ye, di qatên wê hene, ya rûçerm heye û yan ya dî jî dermîs heye. Ya rûçerm de em va dawîka dibînin tê de, dawîka tê dibînin ew jî çi ne denderê disin. Li vê dê de çi karê vê nake? Gava ez bêjim ku de têne dîtin li dermîs de yan rûçerm ez bêjim rûçerm de. Li ku dê de jî perdeya çav ya tenik de jî têne xuyakirin. Karê wa çi ya? Pêhesîna êş. Gava ez bi tişna bi êş im, tişna êş nêzîkî min bibin, ev dawî kir alîkariya min dikin û pêşwazîkirinê cem çê dikin. Destdan, destdan jî ji min re pê dê xuyakirin û germahiyê jî. Sê tişt in, pêhesîna êş, destdan û germahî. Ev nakê li ku dê de bûn? Me gol rûçerim. Ya diwa çi ne? Gewdokên pêhesînê. Gewdokên pêhesînê. Gewdokên pêhesînê min li ku dê de bînin? Em ê dermîs de bînin. Cûreyên wa hene çend cûre li cem me hene? Pênc cûre jî hene. Pênc cûreyên gewdokên pêhesînê hene. Çi ne? Ew gewdokên pê hesînê çi ne û li ku dê de ne û erkê wa çi ye? Niha cem ma her pê çi ne mayîsnar, paşînî, ronvînî, sêlikên mîrkal û kraus. Her yek ji wana ka cihekî wa heye, her yek ji wana ka karekî wa jî heye. Destpêkê mayîsnar, mayîsnar li ku dê de tê xuyakirin, çerm de ew ji dermîs de tê xuyakirin, yê li xwarbanî de dermîs de tê cihê xwe digirê, karê wê çi ye destana nazik gava tiştnem ho hem manê pê bihsê ev mayîsnar ji min re pêk tênê gelekî ev gewdok li ku dê de hene serê teliya de û lêvan de. Hûn bînin serê teliya gava em hûn hewlê tiştne wilo besît destê xwe bidê wa û destdana wa bihsê biriya gewdokên Meissner ew pê hesîn çê dibî. Felvê dê karê wê çi ye? Destdana li ku dê de ye? Serê teliyan û lêvan de tê xuyakirin. Li çi qatê de ye? Qata dermîs de li çerm de tê xuyakirin. Ev Meissner. Paşînî. Paşînî ew gewdoka herî mezin e nava gewdokan de. Gewdoka herî mezin e. Ewayê wê derveyî hêkî ye. Ewayê wê derveyî weka hêkî ye. Karê wê çi ye? Fişarê. Çikitiyê çawa yanî pêşwazîkirina fişarê gava fişareka gelekî bilîn nizm navîn vê kêj mira pêşwazîkirina vê fişarê dike gewdokên paşînî. Gewdoka paşînî jî em ê ewayê wê derveyî bi awayekî xuya bibin mezêne ji çi pêk tê lîfeka sineriya stûr. Ev lîfa sineriya stûr ji derve mezê dikeve hindur û de ev lîf dûrpêçkiriye bi kalanê mêjî. Heva kalanê mîjî ye. Lê bidin xuyakirin ino girêkên ranfiyê jî tê de hene. Dawiya vê lîfê ne dûrpêç kiriye. Kalanê mîjî. Dawiya wênakê ne dûrpêç kiriye lê go ji gewdokê derdikevê em bînin dûrpêç kiriye bi kalanên mîjî. Ev lîfê sineriyê stûr dûrpêç kirî bi kalanên mîjî û girêkên ranfiyê jî ji min re çêkirina dawiya wênakê çi ye? Na dûrpêç kiriya bi kalanê mîjî. Çî dî jî tê de heye? Qapeka girêdar. Ev qapa girêdar he ev behsa vê qapê dikin. Ev qapa girêdar çi pêk tê? Sêlika pêk tê. Ev sêlik girêdar in peva û vê lîfê dûrpêç dike. Lê belê nav va sêlika de jî em çi dibînin? Şaneyên girêdar. Şaneyên girêdar jî em nav sêlika de dibînin. Karê va şaneya çi ye? Ev sêlik çêdike. Yanî ev şana va sêlkên girêdar çêdike. Gava bêjim ev sêlkên girêdar gewdeya paşîn de kê wê çêbike? Şaneyên girêdar yê hundir wê nav bera wa sêlikan de wa çêdike. Ev gewdoka paşînî jî. Em ê herin gewdoka siya ya ronfînî. Ronfînî çi ji min re dê xuya kirin? Ew jî li dermîs de ye. Karê wî çi ye? Gava hişyarkirinek ji mir tê, vî ji aliyê wê zanibim. Mesela hinek tiştên xwe bidine vî alî, ez ê berê xwe vir dekim ne. Kê kurku ji vî alî hisa? Gewdoka ronfînî. Aliyê hişyarkirinê ji min re dê xuya kirin. Aliyê hişyarkirinê ji min re dê xuya kirin. Û çi jî ji min re dê xuya kirin? Fişar jî û germahî jî. Gilêya herî girîng tê de aliyê şiyarkirinê ji min re dê xuyakirin. Ku dê de heye dêrmîs û gihekan de tên xuyakirin. Gewdoka çara navê wa sêlikên mîrk. Ew jî dermîs de tê xuyakirin, karê wênakê dest dane lê kenkî. Gava hişyarkirinek were ser laşê min, ew hişyarkirin rûwê çerm guhartinê tê de çê bike, hingî hişyarkirin cem min çê dibe biriya sêlikên mîrk. Gava guhartin hundir wê laşê min de çê bibe, gava destê xwe bidime û guhartin tê de çê bibe. Û bi awayekî stûyî jî. Bi awayekî stûyî. Awayekî stûyî û guhartin rûçerm de çê bibe, ev hişyarkirin kê çê dike? Sêlikên mîrkir. Ku dê de tê xuyakirin? Li dermîs de tê xuyakirin. Gewdoka dawî ya Kraus, ev gewdok navê wa xuya ye, min vê gewdokê sermayê gava em sermayê dihisim kê vê hişyarkirinê cem çê dike? Gewdokên Kraus, Lê belê em ji bîr nekin her gewdok wek ji wan ku hişyarî tê çêdibe vê hişyarî guncav be. Kraus, Kraus gewdokên sermayê ne, li dermîs de ne, li ku dê de gelekî tên xuyakirin dawiya lingan de, ji ber vê yekê her tim lingê me dihisin cemidî ne. Ji ber ku gewdokên Kraus tê de gelekî hene. Vê dê em gihana Dawiya pêşwazîkerên êş û germahî, ez dibêjim pêşwazîkerên êş û germahî çi ne? Em ê bêjin dawîkên sinerî yên nedûrpêçkirî kalanê mîjî û gewdokên pêhesînê. Ev dawîkirin ku dê de ne û karê wa çi ye? Gewdokên pêhesînê cûrê wa çi ne? Her cûrek ji wan naka cihê wan naka û karê wan naka. Ya paşînî awayê wê derveyî û çi pêk tê, ev hemû pirs jî tê têne xuyakirin. Vê demê em digihin dawiya wana xwe û bi kêf û xweşî we bibînin.